گوهدارن دلال سلااو و ڕێز ئەمەی دەست بوانە خۆی ددوا بکەین خەلەکا ددوا خەلەکا پێشندا مەگوتبوو کیت یان کتە کیت و کتە ئانها کیت و بێژە کیت ما خەلەکا ئەول دەشروفە کرد ئەمێ بێن سەر بێژەیە بێژە ناسکردناوێ پەیڤەکە سەر بخۆیە ژێ کیتەکێ یان بێتر پێک تێ و واتاک سەربخوا دەدە چەند جوورێن بێژەیە هەنە ژە رەخێ بناسازیەڤی یان ژە ئالیە بنەسازیەڤێ چار جوورەیەن بێژەیان هەنە بێژەیە یەکەمین یا خوڕەو یان سادە یا دوویەمین یا پێکهاتی یا سێیەمین یا هەفتوودانی یا چارەمین بارگرانی بێژەیە هەفتوودانی و بارگرانی ئەمێ بگوێزن خەلەکە بدوو vêyade ئەمێ ئانها سەر بێژەیە سادە و ئا پێکهاتی bi ئاخivin bêjeya sade wek gotina çû, govî, qîz, law, welat merov nikare bêjeya sade ji hev veke yan ji hev bike ji ber ku her kîtek bi tena xwe watayekê nade piştî em ji hev vebikin tu wata jêr nîne ji ber vî tiştî navê wê bêjeya sadeyî yan xurûyî yanî ji wilo bêtir nema tê piştkirin ku wataya bide bêjeya pêkhatî bêjeya pêkhatî bêjeyek sade ye bi hinek pirtik ve hatiye girêdan pirtik çi ne yanî cüzeyat cüzeyat bi erebî lewâhiq ve sewâbiq hene em ji war dibêjin parkît û pêrkît pêrkît yanî pêşgir û parkît paşgir ew jî bêjeyeke sade ye û ji hinek pirtika tê dariştin yanî avakirin pirtik du cûr hene pêrkîtin yan pêşgirin û parkîtin yan paşgirin em ê bên pêrkîtan dest pêrkîtan bikin pêrkîtê me yanî êgê pêşiya bêjeyê ya gotinê bixwe girtin didin tên girêdan pêve û watakê didin yanî manakê didin pêrkîtin yan pêşgirin sereke û dariştina bêjeya bi alîkariya van pêrkîta bi alîkariya pêşgiran ev yê sereke ne ê sereke va hil ber ra rê vê da rû ba her wer bê na ma ser bin nav mînak ve vekirin hil hilkirin hildan hilkirin hilkişandin hilgeftin gelek mînak hene ber em ê yek herkê mînakê ser bînin ber berdan ra rakirin rê rêkirin ve vê vêxistin va vexistin da dan rû rûxistin ba badan her hiraftin wer wergirandin bê bêkar ne neyar ma meyar se sersal bin bindest nav navsal bi rastî gelek pêrkîtin din hene me li vê dirê bi nav nekirine ji em nikarin teva gişa bi nav bikin
انه قالك دم وقت وي بخون امي بين باركيتا يان باش جران و دارشتنا بيجيان بأليكاريا فان باركيتان يان فان باش جران و پارکیتن سەرەکەژی ئەڤن ما نەما زانستێمە بەرێ ئەڤ داخۆیانی دانە و ناڤلوا گرنە حەشت نفش حەشت نفشێمە هەنە حەشت نفش دزمانێ مەد هەنە ئەڤ حەشت نفشانە هەرکێ بە ئاواکی ئەمێعان هاوا بدن ناسکردن یان شلۆڤەکردن پارکیتن بچووکەر ئەڤانە ناڤ بچووک دکن وەک مێر مێرک فەدی فەدۆک یان فەدیۆک ئۆک کرە ئۆلە بداویاوێ بوو کرە یانی مەلەک قرا مەلەک بعربی دکارە بێ مولەیک کەرۆلە گەرم عشق ما پێوەکر گەرمشک گەرمشک ئەو پزیکەی هور وەختەی گشتایە گەرم جانی مەرۆ چێ دەبن ڤەیروسات تێن جانی مەرۆ هجوم دەکەن گەرمشکەی هور دەردکەبن وەک سۆرکێ وەک گەلک پشتی تایێ ئەف گەرمشک جانی ئینسێن دەردکەبن ئێ ڤەیروسی تەف تەقریبەن زرد زرتۆنە ئۆنە پێڤەکر چووکر کر زرتۆنە ترس ترسۆنەک ئۆنەک پەر پەرچە یا دوویەمین ناڤن لووسە پارکیتن ناڤن لووسە ئەف پارکیتانە ناوی جی ددن خویاکردن تێدێ وەک هاڤین گەه گوتنا گەه هاڤین و گوتنا گەه پێڤێ بۆ هاڤین گەه بعربی بێ مەسیەف کوردستان ئەرمەنستان ئەفغانستان هندستان مۆرستان ji ajalar jî morî moristan nexweş nexweşxane hêl hêlîn çi ajalên firoke cihêkê xwe datînin têde û li ser dilûsin navê bilîn hêlîn tê naskirin parkîtên ê alavî ê nav alavî alava navê alava din xuyakirin ji birînê bir ek birrek hatiye ji bê ba bêjing hatiye ji çayê çeydan hatiye dan bi dawiya wê ve ji bihîstinê bihîstok hatiye ji birinê ya ji hilandinê jêbir hatiye mehaya ji qulkirinê qulker hatiye ji xetkêşê mastera yanî kêşe hatiye ji xetê yan xêzkêş yan xetkêş ya çara parkîtên rengedêran rengedêr wata rengedêr yanî sifa ew nat ji zanebûnê zane a ji delal al delal ji bîr wer ji guneh gunehbar gewr yanî spî xuyayê spîyê gewre ew tiştê kesê mezin û di nav milletê xwe de mezin û hatî naskirin dibê filan kes gewreyî yanî filan kes gelekî naskirî di nav xelkê de di nav milletê xwe de belengaz ew kesê pepûk belengaz gaz bi dawiya wê veyî xwehsar ronak گلۆڤەر mêranî vêrek yanî derewçîn kapçî ew kesê bi kaba dilîze hişmend ew kesê bi hişyar e bendewar bexteyar çavdêr
ساز بند، مال ساز، جان باز. ئەvê bi sor min vîsandine tev evaya par kîtin rengdêr in. Ji wa hene gelek jî me nivîsandin wek çîn, wek î û her wiha heta bi dawî de. Em ê bê ya pêncemîn. Parkîtên endamiyê. Parkîtên endamiyê yanî di endam yanî edo bi erebî tê. Ez endamê vî gundî me endam ji vî bajarê me, ji vî gundî me, ji vê erdê me, ji vê axê me. Wek gundî, î bi dawiya wê ve. Ar, agir, în, arîn. Arîn yanî şewat. Şewata canê insên wextê arîn pê dikeve dijane, gelekî dijine jêr dibe. Arîn bi canê miketî, bi nigê miketî, pişta miketî yanî şewata êş heye. Perwîn. Em ê bên yan şeşa parkîtên rayên lêkeran. Rayên lêkeran, lêker me berê me got me ew kareke bi kar tê lêker e. Rayên ê koka vî karî. Koka, navê kok ji vî karî re. Em ê bên tîr, avêj. Avêj ji tîr re, ew kesekî tîr davêje. Dengbêj, ew kesekî dengê wîna dibêje xweş e. Deng xweş e, dengbêj e. Alîgir, mêrkuj. Mêrkuj, desmal û gelek mînakên wilo hene. Heft. Parkîtên hogir. Hogir me got ew zerf yan hale yan mekanî yan zeman e. Aşîtyane. Çarkoşe yanî çarqozî, çargoce. Hêvarkî. Li vê dirê demkî ye, li vê dirê cîkî ye, cihe lûsey ye û li vê dirê aşîtyane hal e. Em ê bên ya heştemîn û ya dawî parkîtên razber. Razber ew tiştê veşirtî nedîtî. Wek germ, ez germê nabînim bes ez pê dihesim, pê dimestim. Mest bi germê heye, bes dîtina germê nîne. Germayî. Ayî me pê vekir. Hevaltî. Azadî. Bîranî. Bîranî jî çê dibe û piranî jî çê dibe. Piranî, bîranî ew jî ramangêr e û razber e û piranî ew jî razber e. Dema we xweş be, saeta we xweş. Ez hêvî dikim bi sûdekê hûn jê bibînin û heta xelekek din bimînin di xweşiyê de û heta xeleka de hevdû bibînin di xweşî de.